Ola me ya evrûke li ser zimanê kurdî ye. Zimanê kurdî gelekî zengîn e. Her wisa rewşa Kurdistanê jî ya zengîn e bi darûbera û her tiştekî tê de hebî tiviya em mifayê jê bînin. Taş me ye kuro? Belê. Ê baş guhê te li min bidin. Xwe mijîl neke pir vê ve. Eva dar baş e. Baş e ma ez bo kes bêjim. Hîn bo xwe bêdeng nake. Ev ê ser jî jî. Didanên xwe çîq neke, min didanê te yê dîtîn. Di xemla reş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e, ziman. Karê canê were vîrî, were def me. Erê te got canê navê te çi ye? Rûken. Ey navê wê çend xweş e, naveke kurdewarî ye. Dê ew strana nûke te digot çend xweş bû ka tu çi bû me bêjî ev e? Belê. Dîsa bê. Nûke hîn zemanê Kurdî te gehiştin? Belê. Bi taybet to didan çîqê? Belê sê dest te gehiştin. Û hîn jî te gehiştin?